Li aliyekî dinê jî bîner neja hûn van wêneyan dibînin. Vê carê civîn ne li Urdun bû, civîn ne li Şamê bû, civîn ne li Parîsê bû. Vê carê civîn li Rojavayî Kurdistanê Bakur û Rojhilatî Sûriyê bû ku Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî pêşwazî li nûnerê Serokê Amerîkayê yê ji bo Sûriyê Tom Barak û him jî Fermandarê Santkomê Admîral Cooper li vê derê kir li Rojavayî Kurdistanê. Di wê civînê de behsa mijara peymana dehê Adarê hate kirin û him jî şerê Hêzên Sûriya Demokratîk û Koalîsyona Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê. Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî wî jî got, Ev serdan û civîn ji bo piştgiriya entegrasyona siyasî ya Sûriyê hatiye kirin û him jî ji bo pêkanîna hewayeke aram li tevahiya erda Sûriyê û parastina yekîtiya wê pêk hatiye. Li gor agahiyên ku hatine, di wê civînê de hatiye piştrastkirin ku dê hevkariya Qesedê û Koalîsyona Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê berdewam bike. Di civînê de Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve a Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed, Fermandara YPJ Rohlat Efrîn, Cîgirê Hevserokatiya Mesedê Xesan Yûsif û Serokê Partiya Sûriya Pêşerojê Ebid Hamid Mehba jî amade bûn. Aliyan di civînê de gavên bilezkirina cîbicîkirina peymana dehê Adarê, hêsankirina rakirina cezayên li ser Sûriyê û afirandina jîngeheke ewle ji bo vebirhênan û him jî pêşketinê û di heman wextê de hêsankirina vegera koçberan nîqaş kirine. Her wekî her du aliyan piştrast kir ku wê hevkarî û hevpariya Qesedê û koalîsyona navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê berdewam bike û xebatên aramî û ewlekariya herêmê di çarçoveya Yekîtiya Axa Sûriyê de pêk bînin. Nûnerê Serokê Amerîkayê Tom Barak derheqê civînê de got, wan serdana Bakur û Rojhilatî Sûriyê kiriye û diyar kir ku ev civîn hewldana dayîna derfetekê bo Sûriyê ye ku Sûrî bi xwe yan jî gelê Sûriyê bi xwe bikaribin yekîtiya xwe saz bikin.